Te fêm nekir? Na. Ya min got tu dixtorî niha tu fêm dikî. Şanoya Elihê Yenî Sahne di çarçoveya bernameyên xwe yên meha Sibatê de li taxa Kadıköy Îstanbulê bi lîstika Serbaz derket pêşber hunerhêzan. Û ev lîstik ji aliyê Îstanbuliyan ve bi kelecaneke mezin hat temaşekirin û ji ber lîstika Kurdî salona ku şano lê hat lîstin tejî bû. Lîstika Serbaz ji aliyê Hristo Boyçev ve bi coreya komedî hatiye nivîsîn û ji perdeyek pêk tê û ev lîstik ji aliyê Yakup Selîmoğlu ve ji bi Kurdî hatiye wergerandin. Ê çima ez pê nehesiyam? Her wiha kadroya vê lîstikê ji şanoger Erdal Kaya, Gülistan Şahîn, Kenan Demîr, Menan Öncü, Mehmet Sevilgen, Murat Korhan, Serdar Biçimlî û Yakup Selîmoğlu pêk tê. Lîstikvanên ji bo şanoya Serbaz carê yek e ku hatine Îstanbulê ji ber ecibandin û daxwaza zêde sê rojan bi ser hev ev lîstik lîstin. Hem derhêner û hem jî lîstikvanê Serbaz Yakup Selîmoğlu wiha behsa naveroka vê lîstika şanoyê dike. Serbaz, em dikarin wiha lê binêrin, çend dînên ku ji her her herkî em bêjin nijadekî temsîl dike, herkî ji nijadekî ye ji welatekî ye, li manastirekî serê çiyayekî wan dane hev û ji wan re klînekî çêkirine. Di wir de ewkekî tê di lîstikê de dixtorekî tê û gengeşiya navbera wan, têkiliya navbera wan ji xwe jiyanekî ava dikin, yekîneyeke leşkerî ava dikin. Vê yekîneyekî vê yekîneyê jî ji bûna em bêjin aştiya cîhanê di wê demê de li Balkanan şer heye. Ji bûna aştiya cîhanê ew jî dibêne me destê xwe têxin binê kevir û dixwazin tevlî koma mileta bibin. Wisa wek çîrokekî wisa tev digere yanî. Şanoger Selîmoğlu di berdewamiya axaftina xwe de ji behsa sedema wergerandina serbaz ya ji bo kurdî jî dike û ew tîne ziman ku bi zimanê kurdî ev lîstik ji bo wan pir girîng bû. Ew zimanê ku sîrayetê hestê me, laşê me, bedena me kiriye, em dikarin bi zimanê xwe çêtir xwe îfade bikin û çêtir li zimanê me tê. Me xwest em bi zimanê xwe, bi zimanê dayika xwe vê çîrokê vebêjin û kirasekî kurdî lê bikin. Lîstik lîstikeka Bulgar e, nivîskarekî Bulgar bi navê Hristo Boyçev vêna nivîsiye. Me xwest em kirasekî kurdî lê bikin û vê hemberî Kurda û kesên din bidin nîşandan ka zimanê me têra çi dike. Ev ziman qudreta wî çi ye, dikare çi pêk bîne. Me jî xwest em vê derxin ser dikê û me heta ji destê me hat me çêkir. Li aliyeke din ve ji Erdal Kaya ji yek ji lîstikvanên ku di demên dawî de bi lîstikvaniya xwe bala gelek hunerhêzan dikêşe ji ji ber coş û eleqeya temaşevanan kêfxweşiya xwe tîne ziman û ewî diyar kir ku Ew ne li benda vê hejmara zêde ya temaşevanan bûn. Eleqa temaşevana zaf kêfa me tê, kêfa me hat. Em dixwazin dîsa werin Stenbolê û li ser dikê Stenbolê lîstika xwe yê serbaz bilêzin. Hêjayî gotinê ye ku lîstika serbaz bi heman motîvasyonê wê di rojên pêş de li bajarên Kurdan, Elîh, Amed, Wan, Mêrdîn û Sêrtê jî derkeve pêşberî şanohêzan. Mem Botanî, Dengê Amerîka, Îstanbul.